Cemiyeta Taali Nisvanê Kurd bi Kurdiya îro komeleya pêşxistina jinên Kurd. Di dîroka Kurda de cara pêşî ku komeleya jinan hatiye avakirin, em ê bi kurtasî behsa wî bikin. Di dîrokê de jina Kurd di gelek ciyan de bi nav û deng bûne, di nav rûpelên dîrokê de navên xwe bi tîpên zêrîn nexş kirine. Di lehengiyê de Mîna Qazî, Rewşen Bedirxan, Zarife, Gulnaz Xatûn, Leyla Qasim di hêj û giyana jinên Kurd de tovê xwe reşandine. Di helbestê de li Amedê Siryaxanên û Eyşe İsmet, li Neçîvanê Heyran Mîran bendên feodalîzmê şikandine, di nav helbesta Kurdî de ciyên xwe standine. Di dengbêjî û stranbêjiyê de digel bi sedan jinên Kurd, ê weke Meryem Xan û Eyşe Şan bûne dengê hewara jinên bindest. Di rêxistinê de cara pêşî li Stenbolê jinên Kurd têne cem heb û komeleyekî ava dikin. Weke ku tê zanîn, gelê Kurd bi gelemperî ji salên 1810 heya 1882 tim bi serhildanan jiyana xwe dane domkirin. Li mixabîn ji ber gelek sedaman Kurd bi ser neketine. Tim di qirkirinan de derbas bûne, yên ku ji qirkirinan jî filîtîne, bi şextî bajarên biyanî kirine û di nav jiyana koçberiyê de jiyaneka belengazî borandine. Di van serhildanan de dewleta Osmaniyan zarokên wan bek, axa û şêxên serhildêr dibirin Stenbolê, dixiste bin kontrola xwe da ku li Kurdistanê carekî din gel bi rêxistin nekin û serî ranekin. Bi vê rengî zarokên wan serok eşîran di dibistanên xwe de didaxwendin ji bo ku wan bi xwe ve girê bide, bi rastî ev ji rengekî bişaftinê ye. Digel hemû qirkirinan, mişextiyan, koçberkirinan û bişaftinan jî tu kesî nikaribû hezkirin û evîndariya Kurdistanê ji dilê zarokên Kurdan derxe. Bi vê rengî di serê sala bîstan de zarokên Kurd li Stenbolê dikevin navkar û xebatên rêxistinî. Di xilaseka şerê cîhanê ya yekemîn de 1918 de di meha berfanbarê de dibin serokatiya Seyid Abdulkadir de komeleya pêşxistina Kurdistanê tê avakirin. Piştî hingî 5 mehan di gulana sala 1990 de jinên Kurd jî xwe bi rêxistin dikin û komeleya pêşxistina jinên Kurd ava dikin. Ev komele di 21 pûşbera sala 1990 de li mizgefta Sultan Ehmedê bi xwendina Mewlûdê vedikin. Serokê komelê Doktor Encûm Yalmûkî ye. Ev jina Kurd hem di avakirina komelê de hem jî di kar û xebatên jinên Kurd de rîsteke mezin dileyîze. Doktor Encûm Yalmûkî ji bajarê Sileymaniyê keçe Hacı Mustafa Yalmûkî Paşa ye, ku ew jî helbestvaneke Kurd e. Encûm 1895 de li Sileymaniyê hatiye dinyayê, 1907 de li Parîsê wefa dike. Tê gotin ku di roşîlata navîn de cara pêşî Encûm behsa mafê jinan û azadiya wan kiriye û ji bo mafê jinan ketiye navkar û xebatan. Di vekirina komelê de Doktor Encûm Yalmûkî pêşî li ser navê gelê Kurd spasiyên xwe ji jinan re dike û remana komelê wiha tîne ziman. Doktor Encûm dibêje: Xatûnên delal,
em Kurd ji derketina İslamê ve ango ji berî çend sed salan ve miletên cur be cur ji hev re dikin bira û ji gelê Tirk re bûne birayê herî hezker. Dostê herî bîhêz û ji dil. Leşme Kurdare nebûne birayê ji dil. Di roja îro de em dî demeke wisa dene ku qedera her milletî rengek standiye û mafê wan hatiye dayî. Em ji mafê xwe dixwazin. Lewra li Holê bi milyonan Kurd hene û Kurdistaneka mezin heye. Di rêya armancên pîroz de kesên ku dixwazin zêde bixebitin ji ber hezkirina milletê xwe fedakariyê nîşan didin, em bê hemû hebûna xwe ji wan re deyindarên spasiyê ne. Em bê bawerin ev xatûn û birayên ku ji bo merasima vekirinê bi lez û bes hatine wê bi her awayî ji bo pêşxistina kurdîtiyê ka çi pêwîst be bê dilxuşuşî ku ji me re bibin destek sozê Kurdan dane. Lewra ji berê ve bûye weke gotinên pêşiyan ku Kurd ji sozên xwe venagerin. Li golê dilê min û ez bi vî bawerim ku Kurd ji bo her tiştî sozan nade. Lê dema ku soz jî bide qetiyen ji sozê xwe venagere û sozê xwe naşkîne. Ev komele di vê demê de gelek kar û xebatan dike. Tişta herî giring di demeke wisa tarî de ku di civaka feodalizmê de jinan nikarbû derketana derve jinên Kurd hewl didin ku di nav tekoşîna gelê Kurd de cih bigirin û ew jî weke mêran bikevin nav kar û xebatan. Ev jî gavekî herî mezin e. Di dema tekoşîna rizgariya netewan de ev hewldan pengaveke giring e ji bo jina Kurd. Giyana wan jinên Kurd di roja îro de li seranserê Kurdistanê ketiye bedena keçên Kurd. Di rastiyê de jinên tû milletî weke jinên Kurd bar nedane ser pişta xwe. Avakirina vê komelê tenê mînakeke û pengaveke. Di hemû serhildanên Kurd de hindik be jî jinan ji xwe re wezîfe derxistine di milê mêran de kar û xebatkirine û tevlî şer bûne. Lê di roja îro de jina Kurd bi awayekî modern, bi birdozî û bi reman ji nû ve dîrokekî dinivîsîne ku hemû gelên cîhanê lê matmayî mane. Her bijî jina Kurd, jina azad.